پشتی چند مهان ji bombebaranan li destpêka vê mehê Rûsya û Ukrayna li ser derxistina hin sivîlên li bajarê Mariupol asê mane ku niha dibin kontrola Rûsyê de ye li hev hatin. Karbidestên netewên Yekbûyî dibêjin ku wan bi sedan kes derxistine, lê nediyare çend kesên din li hundir mane û hewl didin derkevin. Ez nikarim bêjim û nizanim ka çend kes li wir in. Lê ji hêla kesên ku derketîn em dizanin ku hêşta gelek li wir mane. Piraniya kesên ku piştî hêrişa meha Şibatê dest pê kirî bi xwe ji Mariupolê reviyane. Hindek jî bi grûpan re derketine û perçeyên spî bi otomobîlên xwe ve dikirin da ku kesên din bizanin ku ew neşervanin. Karmendên harîkariyê hin çadir li parka firûjgehekê li bajarê Zaporîja ku ne dûrî cihê şerî ye û dibin kontrola Ukraynayê de ye vedane. Xwarin û tiştên dinyê sereke jî amade kirine. Dema ku malbat digehne vêrê da ku rêkekê yan jî sitargehekê ji xwe re bibînin yan jî biçine mala hevalan yan kesûkarên xwe gelek mandî dibin heta ji aliyê derûnî ve jî. Li yek ji van sitargehên dibin erdê de babekê gote me ku her çende ew li cihekî emînin lê malbatên wan her ditirsin. Прописку там полностью оставили, все наши данные. Rusya'yı hemû zanyariyên li ser me ti datayên xwe de hene. Heke tu li herêmekî wan derkevî, ti sîstemekê de derbas dibî, ew pencemûr û hemû nav û nîşanên pasaporta te jî dibin. Tevî vê metirsiyê wî got em neçarmayên ku derkevîn ji ber ku jiyan di navşerî de nearame û term li her derî ketibûn. Но она не так, по крайней мере, от этого реагировала. Keça min o biçûk dixwast ji derve bilêze, lê nedibû. Mûşek li derve dadiketin û dema ku diteqîn ziyaneka mezin çêdibû. Destpêka vê heftiyê rêberên Ukrayna gotin ku şerê wan ji bo Mariupolê bidawî bûye û bang li fermandarên li ser erdê kirin ku jiyana leşkerê mayî biparêzin. Bi sedan leşker ji Azovîstal derxistine, kompaniyek Pola ye ku sitargehên bin erdê ku ji bo şerê kîmyayî hatibûn çêkirin tê de ne. Gelek ji leşkerê Ukraynayî ku hatibûn derxistin niha li herêmên dibin kontrola Rûsyê de ne. Karbidestên Ukrayna dibêjin ku wê ji bo rizgarkirina wan danûstandinan bikin. Her wesa malbatên wan jî hîviya vegerek bi silamet bo wan dixwazin. Em dixwazin kesûkarên me vegerne malê lê em nizanin ka çend demê din de li wê re bin. Dema ku tirsa hêrişa Rûsya zêde dibe, Swêd û Finland ji bo endamtiya NATOyê daxwazname pêşkêş kirine. Wezîrê Karûbarên Derve ya Rûsya Sergey Lavrov ev pêngave red kir û got ciyawaziyekî mezin li ser ewlehiya Rûsyayê nake. Di van çarmehên şerê Ukrayna bi milyonan kes aware bûne û bi hizaran kes hatine kuştin. Li hin herêmên ku berê ji aliyê Rûsyayê ve hatibûn dagîrkirin lê niha vegeriyayne ser Ukrayna, karbidest lêkolînan li ser zêdebûna raportan li ser tawanên şerî dikin.